هند جێدەران ئەشکەرەکردن و رێڤەبەرێ رێخستنا قەدەغەکردنا چەکێن کیماوی یاک و سەرپەرشتیە تێکبرنا تەرەسانە سووریا کیماوی دکا شاندەکە لیکۆلی ناراستیان لەسەر راپۆرên ێریشên bi gaza klorê li Sûriyê gotûbêj dike. سووری di sala borî de bûye endameke ji rêxistinê di çarçoveya rêkeftineke Rûsî Emerîkî de ku dibêje divê Şam programa xwe ya kîmawî têk bibe. Jêderê di ji Reuters re got Ahmed Ozomojo rêveberê rêxistinê desthilat di destê wî de heye ku lîkolînê veke di egera bikaranîna çekên kîmawî de di welatên ku endamin di rêxistinê de bê ku daxwazeke fermî ji wî welatî hebe. Jêderê serbar kir ku hîna hin pirs hene pêwîst e werin bersivdan wek helwestên Sûriyê, rêgirkirina şandê û beşdarbûna hin rêxistinên din wek rêxistina tendurustiya cîhanî ku berdevkê rêxistinê Michael Lohan nexwest tiştekî divî derbarî de bêje. Herûha jêderekî got ku jimareke ji hevalbendên Ewropî yên giringiyên Washington piştgiriya vekirina lîkolînekê di derbarê bikaranîna gaza klorê de dikin. Berpirsekî Brîtanî got ku bikaranîna gaza klorê di navbera 11 û 13 Nîsanê de li bajarê Hemayê cihê metirsiyê ye û serbar kir ku pêwîst e bi lez lîkolînek divê derbarê de werê vekirin ku em bi hin alîne din yên civaka navdewletî re kar dikin ji bo destnîşankirina çawaniya vê yekê. Sûrî wek di rêkeftinê de hatiye soz dabû ku di dawiya vê mihê de teresana xwe ya kîmawî radest bike. Lêtaniha dora 14 ji sedî ji çekên wên mane. Herûha zêdetir ji 10 avahiyan û cihên ku çek têne çêkirin mane û hêjayê gotinê ku gaza klorê ya ku cara yekem di şerê cîhanî yê yekem de hatiye bikaranîn di hejmarek ji êrişên rejimê de li hin deverên Sûriyê hatiye bikaranîn. û çavdêr dibêjin ku ev hilmeteke organîzkirî ji ber ku hemû êrîş bi heman şêweyî têne kirin ku bermîlên gaza jehrê ji belafirên helîkopterê tên avêtin. Menal Mihemed, bernama ARK. Allahu Ekber.